Tu çi dibêjî xalo ji bo vê rewşê? Berê tê me berê jî gotiye û dişem tikrar dikin belkî gotinên me di her du roja de gelekî tikrar bûn. Lê bê wê çê nabe yanî bê go em silavekê ji şervanê xwe re bişînin çê nabe. Divê em silava ji wan bişînin yanî ketiye xwîna me de bi rastî. Wek hûn dizanin wek go dinya hemî jî bere bizanin bê yaw. Yaw dinya çima wilo xwe ker kiriye yanî çima xwe ker kiriye walla em nizanin. Em miletê niha Qamişlo, Amûdê, Serêkaniyê, Kobanê wek hûn dizanin em niha li seda şehîdan e. Em hatine piştgirtiya şervanê xwe dikin. Hûn dibînin beriya nîv saetê dîsa dewleta Tirkî bi tevl û çeteyê xwe ya bê şeref e ya ya bê namûs e ya fedî nake ya bê bila wî naşewte tu dawa çi dike ulan wek meymûnê terezan dîsa vê sibê seda şehîda seda şehîda bombebaran kir lê bera bizanibê çiqa ew bombebaran bike em ê hewqasî ser nigê xwe bin wellahî bi xwîna şehîda Tu nikarê yek milî moralê me bişkînê. Moralê me xurt in. Madam şervanê me hene wê moralê me jî wê xurt bibin. Ne bi tangê te, ne topê te û ne bi bavê te tirs nemaya. Berê jî me gotiye kirasê tirsê me çirandiye. Em milet hemî dibîne ser lingê xwe ye. Bombebaran jî dike lê em himberî wî ne. Yewa li walla em natirsin. Yewa li walla em nematirsin. Ev hemî ê felsefa Rêber Apo ne. Bijî û sed car bijî Rêber Apo got em milet çêkir tam şervan çêkirin. Bijî ji we re jî.